Û ez nemînim, ez nemînim, ez nemînim lolo delaloyê. Delalê dilê min rebenê siwar bû derê mala bavê min por kurê peya bûy. Xwedê xirab bike yê desteyê min jagirê cixareyê fîncana watina çûyîna mîvana xalî nebûy. Min dî keçika cînara direviya da toj min re xebera nebxêrê danî. Digolêleyê por kureyê tu zani delalê dilê te xeydî ber bi mal bûyî. Gava çaveyê min por kureyê weke dawiya baw barana Diyarbekirê çima ji hêsra xalî nebûyî. Ez nemînim, ez nemînim, ez nemînim lolo delaloyî. Niha hûn karê pemû dibînin belkî di nava karkera de hûn geriyan bi rastî jî karê pemû karekî gelek zehmet e. Karê pemû di meya edarê de em dest bi hilanîn û danîna erd dikin, cotê wî dikin, kultivatora wî dikin, îlacê wî davêne, gubra wî davêne. Tapana wî dikin. Ji bona çandiniya pemû em erd hazir dikin. Piştê wî mîmzer dest pê dike tovê pemû dajo. Piştê tov pemû di nava yanî wî tovê pemû di nava heftekî de serê xwe derdixe. Şîn dibe. Di 15 roa de xetê xwe belî dike tijî dibe. Piştê 15 roja 20 rojê wî naqede dest bi çapê dikin. Çapa yekemîn dest pê dike piştê çapa yekemîn dîsa gubre tê avêtinê. Piştê wî lîster lê dikeve ji bona caran avdanî dike xet tên vedanê. Piştê wî avdanî dest pê dike. Avdaniya yekem dest pê dike, piştê wî dîsa çape dibe, car din îlaç tê avêtinê. Yanî derman tê avêtinê ji bona kî kurm û kêz di nava axê de gelek zêde bûnin. Berê tune bû lê ana gelek zêde bûne. Bi rastî karê pemû me got karkî zehmet e, yanî hilanîn û danîna wî weka zarokî piçûk tu gere ji destpêkê de pê re bî heta dawî. Piştê avdaniyê em du çape, sê çape, çar çape her çiqasa gerek bike ew xwe lê dikeve. Piştê çapê avdaniya wî tê kirin, avdaniya wî xelas dibe canan avdanî dikin. Piştê wî em disekine pemû vedibe. Karker tên, hinek jê bi dormîşa tên diçin malê xwe, lê hinek jê zî çadirê xwe tînin datînin meyekî di me li ser erd dimînin. Tabî yek li ser erd dimîne gelek karê we zehmet e, şilî çêdibe, baran çêdibe, careyî berf çêdibe. Bi rastî me re wextê mêze dike Wek nego mera wijdan ezabî dikişîne, ek serma çêdibe va zarokê piçûk belkî we jî dî di nava erda gelek zêde bûn. Bi vî awê karê pemû em didin meşandinê lê karkî zehmet bi qasê wî zehmetiya wî em bi rastî menfeet jê nabînin. En pêşî en pêşî em mesela pembo vaya ê avî yê ê bejî mesela zû berev dibe. Ha ê avî di heta di di nehê mehê de hetanî panzdeh mehê em bibê doqizincayê heya on bêşê wê tê berevkirin. Ayca jê şûnda hetanî baliyê emela yê emele pir bi mesela ji xwe pembo hindik bigire ew ê wî bîra xwe zû biqedîne. Îca hindik bije wê dereng biqedîn şiliyê jî bigire ser û zehf û zê çêwînê jî giş rezîl bibe ser erda. Îca deme hindik bigirta bi heme bekî me niha qedandibû jî. Me pir girt. Ji derdê feqîriyê deme got bira pemboyê me zêde be em ji xwe hinkî bişixulin. Û xwedê me jî wa te me heya kir a pembo jî neqediya şiliyê jî girt ser me û em wekî nû bû. Ez ji Kerteşê me, em Çemikî ne. Navê min Cim'a ye. Me gedê xwe anîn vira, pizmamê min pembo girtî, cem birê min ê Ahmed. Pezê xwe jî anî vira. Û em va çend sal ji hev razî ne. Em dewamî bi ser hev de derûn tên yanî em weke malekê bûne. Qet tew tew ne belî yanî ew em ji Sêregê ne, ew jî di Amedê ye. Na tiştekî wer tune ye. Eyn em ji malekê ne. Min pezê xwe jî anî vira. Gedê me jî pizmamê min re hatine vira pembo jî berev kir. Ez jî hatim hinda wan. De mecbûr mecbûr tu heyanî mirinê gere tu bixebite. Bê xebat nabe. Tu mecbûr bixebite. Gava tu nexebite nabe. Û welatê xwe de mer xebata me re jî bi zêr û zîvê welatê xelkê ye. Bi zêr û zîvê welatê xelkê ye. Yanî tu axa xwe, tu feqîriya xwe bi zêr û zîvê welatê xelkê nade. Tim şîrîn ji meriya re. Tim bîna welat baş qe ye. Bira qet tu li welatê Ewropa bira tu di nav zêra de bi, nav zîva de bi. Axa te ji zêr û zîvê wan pir û pir çêtir e. Yanî ne merseleyî tu feqîr î yanî viya ne merseleyî bira qe. Bira tu di welatê xwe de bi bira qe tu feqîr bi. Ji welatê xwe dermeke bira qe tu feqîr bi. Welatê meriya baş qe ye. Axa meriya şîrîn e. Yanî va tiştana wa ye. Bavê kalê me ki divê ser vê axê mirin, mecbûr em ê jî terka vê axê nika bikin em. Va axa me ye. Bavê bavê me ye, ê me ye. Îro ew çûnê ê me ye. Yanî ji me re şîrîn e, welat şîrîn e. Em sibê saet pênca de radibin. Em tên vira derê pembo top dikin. Em pembo top dikin em henî nîro em nanê xwe nîro ser pembo dixwin. A dibê êvar em xerara bar dikin. Û em car a derin li çadira em dimînin. Oğlar kino yem wekî dem pembo wekî top dike top royê 700 800 kîlo meryak 300 kîlo toba top dike. Wele ez jî vê dê pêşmalê wan vala dikim, bera xerara didin. Pêşmal tije dibe, em bera xerara didin. Em xerara devê wan qapa dike, car car pêşmalê wan dibijê re car wan tije dikem dînin. Wera ku dewam dikin. Navê min Silêman e, soya min Ozcê Qilmaz e. Ez çemikî me. Em tê hatin pembo. Em saet serê sibê pênca de radibin. Em têne nan manê xwe dixwin. Em tê pembo top dikin saeta donzda. Donzda em çaya xwe di ser. Em çaya xwe di ser nan manê xwe nê nîro çî hezir dikin î de em tê nanê nîro dixwin. Nanê nîro dixwin şûn de daj em dest alkariya xwe dikin. Em top dikin pembo. Wele yîne em royê 700 heysî berev dikin. Çar merîne. Wele yîn pembo nerin. Pembo karkî zor e. Wele yîn em jî mecbûr tên. Wele yîn yanî em ji bo xerciya zivistanê em bo yanî em pê muxtacê xelkê nebin em tê şixulin. Ez sibê zû em radibin, em şiyar dibin. Ez nanê wan hazir dikim. Nanê wan radike, stên pembo top dike heta êvarî. Êvê jî da şîva wan ji wan re çê dikin. Î em karên dur jî gelekî dikin. Kar naqede em diwestin, em dê keş karê me na tune biye. Em rûnişta kar çê de xwest ke kar tune biya. Î tenê çavê min li zariya din yek were alî min kesk nayê alî min. Ez dim bis ez vî karê xwe jî bikim hele çawa. Kar xweş in. Ez 10 û 6 im. Ez dikam tenê me ez ez kar dikim diqede kêfa min tê neqese kêfa min nayê. Em ê bire karê min biqede. Bêar bêar dûyê tu qirşa tu bere dike tu sergîna bere dike tu gişî piyê xwe dike. Peyarê eyn xirara ra dikin pêşmala vala dikin hema karê pîreka du qatî yê peyayê. Rezîliya pîreka ja peya bêtir e. Her derê were yanî vira tenê nene. Em çadira şevê dimîne, çadir jî sar e. Da zamanê sermê bûye, sar e. Yani pir û pir sar e. Zemanê çadira jî daha zemanê wî nemaye. Daha zemanê çadira nemaye. Sar e yani. Şilî wexta dibe zaro zehmet pir dibîne. Mecbûr şevê derin nan lê dixin, şîvê dikin bona serpem erd gere bînin navroja ser erd bixwin. Ê sibê zû radibin qahwaltiya xwe hazir dikin mecbûr gere gere viya biqede yani. Tu gere biqedîn yani. Wexta neqede se nabe gere biqede. Gere karê wî jî karekî zehmet e yani wer qolayî jî nine. Karî pir zehmet e. Vî karî karekî pir zor e. Deyjar anuka daha rehet e yani daha em bibê qolayî ye. Berê nedîşt em lepika destê xwe kin. Digot hûn ê bi desta ve berev kin. Xişik li destê me dike destê me gu xwîn dibû, gu dibû birîn. Û pê re û va hesin derket. Hesin da çêkirin û telîs pêda kirin û tev hev top kirin û îca pê lê kirin. Berê wer nû me bi desta dikirê bê lepik. Destê me gu xwîn bû, gu perçe dibû. Îca nûka lepika dike destê xwe û hema wa dikin pêşê xwe. Em pir top dikin destê me dêşe, em jî te em xirara radikin. Diwezînin. Em barê ramoqê dikin. Her xirarek 85, 90 kîlo tên. Weleyî zor in, pêşmala radikin. Welê destê me gidêşin. Yanî mecbûrî em vî îşî dikin. Welleyî ne jî hatim pembo îşte min begê qelenik top kira biçim bizewicin. Îca wî nazewicin wer asirî min nazewicîne. Welleyî ne min wan pev diçinin. Nizanim wer nazewicînî jî îşte em berev didin. Êdî karî biqedîn em derin wela derin Sêregê em derin Sêregê heywanê xwe rawiraşmîş bi pezê wan heye. Ê bi karê jî eyn xebata hundir yanî em bibê vira kareke pembo ê wira deh kar diha zêde derdikeve yanî em bibê vira qapiyeke wira deh qapî vedibe tew wira diha zor e wira jî zor e yanî bibê vira dikir li wira diha dikir rehet bikin na eynî wira jî va hes diha diha zor e li welat diha zor e derin mal diha zor e vira ti karekî pembo tenê yê wira tew diha zor e. Bi heywan re wiraş mîş dibe êmê wî tîn dike ber em bibêje va tij miştana yanî karê hundir Zehmetî wî pir heye. Viya karek e. Ê gund diha pir e. Evî karê me got ji ber ku nabe kar bi rastî jî ji ber ku mesrefa wî zêde dibe kar ji ber wî nabe. Kar ji ber ku em bê mazot zêde dibe, gubre zêde dibe, her tişt zêde dibe lê pemû zêde nabe. Yanî em bibêjin ka cotkar Ne dimire ne dijî. Ya min re kare viya bibêje. Yanî hew xwe li ser niga digire. Ev yek erd îcare dikin bi rastî karê we daha gelek zehmet e. Ê xwediyê erda belkî temam ji evê xwe zirar dikin. Lê ev yek erd îcare dikin ewana daha ji wan re daha zehmet e. Dibê destekleme, destekleme mersa tê bîra min ji 72 diya de me pemû dajotin hetanî ana em bibêjin çend sal me dev jê berda nedibû. Ji ber ku nedibû berek me pemû dajotin destekleme tişkî tune bû. Taban fiyet çi bû me pemûyê xwe dibir difirotin bi çi bû me bûya dida me perê xwe digirtin yanî me zanibû kar zirarê çi ye me her tişt zanibû. Lê ana dibê temam pemû bi viya ye em ê destekleme bidin we. Em ê pemû bibin fabrûqe eger dibê hezar, 2000, 2500 paşê jî em ê destekleme bidin we. Ê ji xwe wî 2000 û 2500ê di mesrefa te giş dere. Divê destekleme ji ser dibî. Destekleme jî namîne ew jî dere. Destekleme bi rastî karkî zehmet yanî her muxtarlixa nizanim vî kaxizê mor bike, her qaymaqamlixê vî ewraqê derxîne. Yanî me re bibê bîrnewî ji cotkara re kar derdixîne. Yanî nayli weka nego nayli serê xwe bixurîne. Zeman nadiye ji ber dem çênabe. Yanî bi vî havê biçe ema ez ana da bibêjim ji ana şûn de ez ê da pemû najom. Her çiqasa erdê min e ez dajom lê ez najom. Min genim ajot dîsa nebû, min ce ajot dîsa nebû. Yanî weka sektora cotkariyê mirî ye. Yanî sektora cotkariyê mirî ye, me re kar bibêje weka belkî Tarim Bakanî zî kava dengê me godarî bike. Bi rastî wextek ji derve de mal tînin, ha ji genim dibe, ji ce dibe, ji pemû dibe, Cotkar di vir de zirarê dike. Yanî em mal li vê dira tînin meydanê, em li vê dira dixwazin her tiştî li vê dira bikin. Wextêk mal bi herzanî ji derve bi destê wa dikeve û tiştêk li vê dira em lê mesref dikin zêde bi wa ye, ew jî mesrefê me dernaxîne. Ji ber wî bi rastî ez ê dev ji karê pemû berdim, bi dev ji ce berda, genim berda, Erhal ez dev ji karê pemû jî berdim. Ka mêzeke çer dibe. Yanî heta ku vî karê serrast nebe bi rastî cotkar nikar ti tişkî bike. Yanî artıq viya polîtîka dewletê ye eger çi ye ez nizanim. Yanî nayile nayile cotkar bi ser bikevin tişkî wer xuya dike. Cuma, en son bibêje bi çi xwe? Yaw 650 tamam. 650 nagrim. Em ê biwezînin Bila cemaet bikeve nav me. 650 nagrim. Erê min em. Pir. Hîna çavê ya mîro pir tîre dayî bona xwe ya hîna vê. Îsa va te dî birê. Ez çawîş naşkinim. Dibêje 600 min digot ez ê bêm 550 bila 600 be. Ya wedî îro herim diyarê qela Diyarbekir ez xwe bavîm jê ne kura te ne kura çawîş kira. Ne kêm gotî ne zêde gotî. Ay we kêm gotî ez herim. Bîla em ê biwezinîn. Min digot 550. Xalê Ehmed 650. Em ê biwezinîn xalê Ehmed. 600 a tu 600 yazık 600 600 a tu 600 yazık. 600 zêde wer ca 600 a. Pir çito? 600 bî 600 û 600 zêde bî 600. Zêde yazık. Tamam. 600 zêde bî 600 zêde bî çavê ço yazık. Û 600 ne zêde ez kêm yazık. He. 600 ne jî 550. 550. Ha. Pazara min a ewlî 550. 600 a jî 650. 600. 600. Ev ya nodu? Ela. Ser 600 kavunu çi yazık mesela? 91. Na na. Na 650 ye. Na icaz ali cemaatكم. Ser 600 bikem bira ji te re te çi bû bira ji te re. Mazı tabi şiman içime tüyro var. Bravo 700 yazdı ve şahser 600 kır. 600 bi 650. Vaj nodu ye xalê Ehmed. Çiqa? Nodu ye. Tamam ya. 12 ma. Bi ser 600 bikeve kîlokî zî bi ser 600 bikeve 650 yazî. Wey sen Allah Ha îla û çi? Tamam. Ey ya kem bikeve ne 600. Kêm bikeve me kêm yazî. Ne kem yazık? Küm yemeri. İca me bazar kî var. Tamam.